Birêz Sezayî Temelî Serokwekîlê Koma Dem Partiyê li Parlemana Tirkiyê bi me re ye. Birêz Temelî dema baş komîsyon piştî wergirtina nerînên Ocalan wê çi karekî bike? Em dikarin bêjin ku ew civîna herî dawiyê ya komîsyonê ye? Hoş buldum. İyi yayınlar diliyorum. Weşaneke xweş dixwazim ji bo we. Îro komîsyon di demjimêr duwan de wê civî dest bi civîna xwe bike. Di nava wê komîsyonê de şandek ku pêk hatibû û heft heşt roj berî niha serdana Îmraliyê kiribû. Îro jî dê civîn li ser bê encamdan û ev şand û wê şandê raporeke hevbeş amade kir di derbarê wê serdanê de ku nêzîkî 16 rûpelan e. Ev rapor bi şêwazekê wê pêşkêşî endamên komîsyonê bê kirin û wê gotûbêjan li ser wê raporê bikin. Civînek wê bê lidarxistin. Piştre jî dema pêş de wê di destpir di derbarê nivîsandina raporê de wê teqwîmek bê destnîşankirin. Em wisa pêşbînî dikin ku di nava 15 rojan de dest bi nivîsandina raporê bê kirin an ku teqwîma nivîsandina raporê wê bê destnîşankirin. Ew aliyê ku wê bi awayekî hevbeş bê nivîsandin û her wiha beşa ku partî bi xwe wê nêrînên xwe tê de binivîsînin û bi şêwazeke raporê herî direng di navbera du hefteyan de bê temamkirin. Piştî civîna vê carê eger dest bi mijara serrastkirinên yasayî neyê kirin, wê pêvajo çi bibe? Ji ber ku çavê Ocalan û PKK jî li vê civînê û serrastkirinên yasayî ye. Belê, hem Birêz Ocalan û PKK jî û Dem Partiyê jî û partiyên din jî ya rastî hemûyan êdî çavê wan li wan sererastkirinên yasayî ye. Piştî nivîsandina vê raporê, ev rapor dê pêşkêşî parlamenê bê kirin bi destê komîsyonê. Piştre jî di çarçoveya vê raporê de, Wê ev pêşniyarên ku di wê raporê de hatine nivîsandin, wê weke pêşnûme yasa bêne gotûbêjkirin, weke yasayên taybet, yasaya dema veguhêz û û di bin navên cuda cuda de wê pêşnûme yasayek bê amadekirin û li vir Li vir ew serdanên ku li Îmraliyê hatine kirin, danûstandinên ku hatine kirin û berdewamiya muzakereyan jî helbet girîng e. Ji ber ku di amadekirina vê pêşnûma yasayê de heya roja me îro ew danûstandinên ku hatine kirin re û heye bi şêwazeke qismî nexşerêyek jî wisa xuya ye ku hatiye destnîşankirin. Helbet parlemen Wê van hevdîtinan li ber çav bigire û wê yasayeke taybet ya ku bendewariya hemû aliyan li xwe bigire wê gotûbêj bike. Em wisa pêşbînî dikin ku li gel destpêkirina sala nû di demeke herî kurt de ev pêşnûmeyasa bigihê nava parlamena Tirkiyê û lewra jî wê we ev Ev yasa ku jê re tê gotin yasaya taybet, piştî ku bû yasayeke rasterast wê pêngaveke baş jî bê avêtin. Bendewarî di vê çarçoveyê de ne. Helbet ji bona ku ev bendewarî bêne cîbicîkirin, pêwîst e ku desthilat zêdetir însiyatîfê werbigire û pêngavên tenduristtir û cihê baweriyê bavêje. Bi taybetî jî desthilat her tim vê berpirsiyartiyê em dixine bîra wan. Birêz Temelî di hevdîtina duh ya şanda demê li gel Birêz Ocalan du mijar hebûn ketine rojevê ez ê tek tek pirsyar bikim. Yekem Ocalan behsa qonaxa derbasbûnê kiribû. Mebesta Ocalan ji wê qonaxê çi cure qonaxek be? Evet, bildiğiniz gibi Her weke ku hûn dizanin ku Kongreya PKK û piştî wê jî li gel wan pêşhatên ku çêbûne hinek pêngavên girîng hatine avêtin. Niha helbet komîsyon di derbarê bi komîsyonê û vê proseya yasadanînê re wê hinek pêngav jî bêne avêtin. Bi taybetî di derbarê çareserkirina pirsgirêka Kurd de ku yasayeke aştiyê hebe û her wiha yasayên demokratîkbûnê hebin û rastiya Kurdan, heqîqeta Kurdan li çarçoveya hemwelatîbûneke wekhev de. Bi feraseta civakeke demokratîk êdî li Tirkiyê pêvajoyeke nû ku dest pê bike û behsê wê yekê dike. Lewra jî ev pêşhatên ku îro em jiyan dikin di çarçoveya konsepta demeke ragozêr de têne gotûbêjkirin. Ji ber ku encama dawî ew e ku Tirkiye demokratîk bibe, bi rêveberiyên xwecihî bê bihêzkirin û Û ev jî di çarçoveya hemwelatiyeke wekhev de bê gurc û golkirin, lewma jî di vî warî de tişteke girîng e. Lewra jî heya ku ev yek pêk tê, ev pêvajoyê pêvajoyê re ku mirov bibêjî pêvajoya raguhêz herî tişta Mijareke din guncaw e. hebû, Birêz Ocalan behsa mekanîzma kudetayê kiribû. Bêguman eva jî gotibû ku kudetaya klasîk na. Pirsiyara me eva ye, bo çi hişyariya kudetayekê hatiye dayîn Û mebesta wî çi cure kûdetayek bûye, kîjan hêza navxwe heye ku metirsî ye li ser pêvajoya çareseriyê? Bunu çok belirgin bir şekilde ortaya koyuyor. Ev yekê bi awayekî gelek aşkera û zelal tîne ser ziman. Di demên derbasbûyî de jî gelek daxuyaniyên girîng di vî warî de hebû. Behsê meseleyeke zihniyetê dike ku weke feraseteke tekperest û hişk û rex ve ku heya niha heya niha ev zihniyeta ku weke endazyariya xwe ya zihnî pêk aniye dema ku mirov bi çaveke darbekariyê lê binêre wisan derdikeve ku bi berdewamî li hemberî mafên civakî, mafên mirovan, dewleta hiqûqî û û li hemberê feraseta hemwelatîbûna wekhev de weke mekanîzmayeke ku bi berdewamî di nava liv û tevgerê de bûye. Yê ku ev feraseta tekperest rêk dixe û vê mekanîzmê bi cih tîne Ocalan behs dike. Car bi car jî bi darbeyên aşkera re Ku ev mekanîzma xwe dide xuyakirin. Hûn dizanin ku ev yasa îro yasaya darbeya danzdeh Îlûnê ye ku ji wê yasayê sûdê dibîne û û li pêşiya çareserkirina pirsgirêka Kurd jî weke astengiya herî sereke vê yekê dibîne. Anku weke metirsiyeke darbeyê ya aşkere dibêjît û hebûna vê mekanîzmayê jî kar metirsiyeke çiqas mezin e dibêje. Hinek hinek aliyan gotin. Mebesta Birêz Ocalan kûdeta li dijî Baxşelî bûye û hineka jî pişta bi taybetî Gulistan Kiliçko jî digot na kûdeta bo mebe bi giştî behs kiriye. Bi raya we dîrek kûdeta bo ser Baxçelî bûye mebestayê yan her weke hin dibêjin mesela zîhniyetê bûye ku hişyarî daye? Mijara zihniyetê bû belê, ji ber ku Tirkiye hem hem di çarçoveyeke teng de ev tişta ku tê jiyankirin û bi çarçoveya berfireh de jî li pêşiya sererastkirina yasayên guncaw ev zihniyet weke asteng derdikeve pêşberî me. Lewma ew jî behsê vê yekê dike. Ev yek jî hatî sererastkirin. Tişta ku behs dikir bi temamî ev bû. Lê li Tirkiyê li pêşiya pêvajoyê yên ku xwe weke asteng dibînin, yên ku li dijî pêvajoyê ne bi berdewamî daxuyaniyan berûva jî dikin, çewt dixwînin û çewt didin nîşandan û dixwazin mejiyê xelkê şêlû bikin. Hindek derdorên wiha jî hene. Hindek caran em van xalan sererast dikin lê tişta girîng ew e ku mirov li naveroka daxuyaniyê bi xwe binêre. Di vê mijarê de daxuyanî têra xwe serîh û zelal in. Pêwîst e bi wî awayî li ber çavan bê girtin. Nexwe ji aliyê din ve ku mirov bibêje ev daxuyaniyên ku ne li ser esasê niyeteke paqij hatine kirin, Bi awayekî nerênî û negatîf bandorê li pêvajoyê dikin. Daxuyaniyên Birêz Ocalan di vî warî de gelek zelal û aşkere ne û ev demeke dirêj e jî di derbarê rejîma li Tirkiyeyê de şîroveyên ku kirine de jî behsê vê mekanîma mekanîka darbeyê kiriye û prensîbên wê yên karkirinê jî bi berdewamî behs kirine. Di nava siyasetê de bandorê tu ka çi ne berdewamî behs kirine. Di rastiyê de Demokrasi dışı, Di rastiyê de hukuk devleti dışı, ev ev kiryarên li derveyî dewleta yasayî û ev axaftinên kîndar yên ku hatine kirdin kirin jî bi berdewamî ji aliyê ve hatine behskirin balê dikişîne ser wê aliyê. Pirsiyarekê sebaret bi serdana Serok Barzanî bo Şirnexê ez wê bikim bo beşdarbûnê ji sempozyuma Melayê Cizîrî de. Bo çi li hemberî ala Kurdistanê û yan hebûna hêza pêşmerge li wir ewqasî tepkî derketine holê. Aslında biraz önce sorduğunuz soruyla Ya rastî peywendiya vê pirsê li gel pirsa beriya wê jî heye. Zîhniyetek her tim li hemberî çareserkirineke demokratîk ya pirsa Kurd, li hemberî nasnameya siyasî ya Kurdî, her wiha li hemberî hemû berpirsên Kurdî bi şêwazekê bi van axaftinên xwe yên tijî nefret destnîşan dikin. Em vê zîhniyeta wan baş dizanin ku ji ber hatina birêz Barzanî bo vê navçeyê di nava piraniya civakê de nerazîbûneke wiha nîne. Berûva jî wê yekê dilxweşiyeke mezin jî heye. Digotin ku xwezî me karîbû baştir mêvandariya wê bikin, xwezî ka ev rêkxistina vê serdanê ji aliyê Dem Partî ve bihata kirin. Lê dewletê ji ber vê sempozyûmê bû sebeb ku hindek pirsgirêk jî derbikevin. Dikarîbûn ku rêk bixin, dikarîbû pirsgirêkên wiha nehatiban jiyan kirin, dikarîbûn ku protokol bi cidiyeteke zêdetir bihata rêkûpêkkirin û pirsgirêk tê de hene. Ji xwe di vî warî de em dizanin ku lêpirsînekê jî dest pê kiriye. Pêwîst e ku eva nebe mijareke di nava siyasetê de cih bigire. Ji ber ku di navbera Tirkiye û navbeyna Birêz Barzanî de peywendiyên ku hebûne her tim peywendiyên tendurist bûne. Ez bawer nakim ku pirsgirêkek di vî warî de jî derbikeve. Bi temamî ew aliyên ku li dijî vê pêvajoyê ne dixwazin ji her tiştekê ji xwe re malzemeyekê derbixin û berovajî bikin. Ev jî di encama vê yekê de weke karvedan derketiye, weke bûyereke protokolê çêbûye. Lewra jî Eva eva ji ber nêzîkatiya şaş ya Tirkiyê bûye. Hêvîdar im tiştê wiha carek din çênebe. Serokwekîlê Koma Dem Partiyê li Parlemana Tirkiyê. Spas dikim.